Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje Wallahu ve Rasuluhu eheqqu en yurduhu eheqqu en yerduhu in kanu in kanu mu'minin. Di vir de em di vê sohbeta ha em qala mirov Xwedê Teala razî ke û mirov razîbûna alemê negerê. Razîbûna Xwedê Teala her însan dixwaze razî Xwedê Teala razî ke. Çunku Rabbê me ya, minnetî wî ser me na. Xwedê Teala Ezze we Cel em kirine însan, ummeta Hebîbê xwe Muhammed aleyhi selatu we selam. Ji vê ewkê ulema dibêjin çi? Bêje irda'un nasi gayetun la tudrak ve irda'ullahi gayetun la tutrak. Bêje razîbûna xelkê tu nikarî razî bike û razîbûna Xwedê Teala tu nikarî terk bikî. Me çiqa xweş e. Irda'un nasi gayetun la tudrak kes nagihê de ve irda'ullahi gayetun la tutrak. Xwedê Teala dibêje çi? Wallahu ve rasuluhu eheqqu en yurduh. En yurduh. Yanî razîbûna Xwedê Teala û Pêxember aleyhi salatu ve selam bigerê. Û razîbûna Xwedê Teala şeref e. Razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel îkram e. Razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel alametê îmanê ye. Mirov Xwedê Teala çi razî kê? Bi limêja xwe, bi zikrê xwe, bi duayê xwe, bi terawîhê xwe, bi zikata xwe, bi heca xwe, bi umra xwe. Mirov çi rê hebe mirov Xwedê Teala razî kê baş e. Çunku em jê hez dikin û wî em çêkirina û nimetê wî ser me ne. Wellahî em şev û ro em şukra Xwedê Teala bikê Wellahî em şev û ro şukra Xwedê Teala bikin. Yeke jê mistir her mûkî di serê me de 300 zimanê wî hebe her mûkekî 300 zimanê wî hebe şukra Xwedê Teala bikê heqê Xwedê Teala nadê. Ebeden. Nadê, nikare bidê. Kes nikare şukura Xwedê Teala xweşik bidê, bi cî. Îmamê Muslim rîwayet kir di hedîsa şerîf de ji cenabê Ebû Hureyra. Bê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Inna Allah yerda lekum thalatha. Xwedê Teala sê tişta ji we dixwaze pê razî dibe. Xwedê Teala yerda lekum thalatha. Sê tişta ji we dixwaze. Yerda lekum en te'buduhu ve la tuşrikuhu. Hûn ji Xwedê Teala taet û îbadet û koletiya xwe bidine xuyakirin, hûn şirîka ji Xwedê Teala re çênekin. Ve en te'tesimu biheblillahi Teala hûn xwe bi şerîeta wî bigirin giş cemî'en ve la teferreqû. Ti carê şerîeta Xwedê Teala neqetin û cuda nebin. İbn Hibban ji diya me Aişa gotiye radiyallahu anha Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Men iltemesa ridallahi bi sexatin nas insanê Xwedê Teala razî bike li ser hesabê nerazîbûna alemê dibê ez ê Xwedê Teala razî bikim ya tu haş bê tu razî bê ez ê ya Xwedê bikim Ez ê a Xwedê bêjim, tu razî bê tu nerazî bê. Pêxember gotiye însanê ku razîbûna Xwedê Teala bigerê û alemê ji xwe bixeydênê, radiyallahu anhu ê Xwedê Teala jê razî bê. Wa arda nas wê alem ne bi hemdê xwe ji te razî bê. Wextê tu Xwedê Teala razî bikê wê alem ji te razî bê. Wa men iltemesa rida nasi bi sexatillahi Teala însanê ku vêca razîbûna alemê bigerê û razîbûna Xwedê Teala dêne cîkî dî, Xwedê Teala wê jê were xezebê û alem jê were xezebê. Ji alem jê his nake û alem jê qebûl nake. Ma Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem apî Ebdulmuttalib, apî Ebu Talib wextê kafir hatine cemê got tu rehspiyê me yî û tu tu xwediyê me yî û tu Benî Haşim tu mizinê wa yî. Em rica dikin tu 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 biraziyê xwe belayî ji me vekê. Ji Pêxember re dibêjin sallallahu aleyhi ve sellem. Li pêxember bela xwe ji me veke. Got bixwaze qîza xweşik em ê bidinê. Bixwaze bê respî me bikine respî. Bibê melik em ê xine melik. Bixwaze bê zengî em ê malê xwe gişî bidinê me kine zengînê xwe. Bes hema ji vî dînê hanakê ji me re newînê. Dînê heq a. Ebu Talib hat ji pêxember re got sallallahu aleyhi ve sellem selama ser razîbûna Xwedê Teala ya. Got kê tu kê tu kê ya biraziyê min werê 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 gotine. Yanê pêxember got çi? Got ya apo. Got sind xwe wî Xwedayê got navê xwe li kesî nekiriye. Û got ew tavê bixin vir da û hîvê têxine vir da ez ji dînê Xwedê Teala venagerim heta Xwedê Teala emanetê xwe nistêne. Got ew rojê têxine vir da û hîvê têxine vir da destê min de em bixine melkê dunyayê. Min got ez vî dînê henakê terk nakim heta Xwedê Teala Ezze we Cel emanetê xwe bistîne. Razîbûna Xwedê Teala Wallahu ve Resuluhu eheqqu en yerduhu in kanu mu'minin. Ê şair dibêje çi? Feleyteke tehlu wel heyatu meriretun. Bêje ya Rabbî xwezê tu ji min şêrîn bê, tu ji min razî bê bila dinya te'l bê. Weleyteke terda wel enamu xidabu. Bêje xwezê tu ji min razî bê bila alim giş min nerazî bê. Îza sahha minkel wuddu felkullu heyyinun. Bê wextê orta min te xweş bê her tişt qolayî ye. Ve kulli lezî fewqet turabî turabu. Ê ser wê erdê ax wek axê ye ji min re ne muhim e. Tu ji min razî bê bila alem ji min bixeydê. Tu ji min xweş bê bila alem ji min xweş bê. Ê şair dibêje. İbn Receb el-Henbelî bêje femen teheqqeqa enne kulle mexlûqin fit-turabî fehuwe turab. Bêje însanê ku zanibê ew ê ser axê ax in. Fekeyfe yuqeddimu ta'atuhu Fekeyfe yuqeddimu ta'ate şey'e min et-turab Tu zanê alem ser wê axê ji axê ye. Tê çawa ta'eta însanê ji axê bidê ta'eta ser Xwedanê erbab. Keyfe yuqeddimu ta'ate turabi ala ta'ati rabbil erbab. Em keyfe yurdi turab bi sexati el-melik el-wehab. Tê çawa axê ji xwe razî bike û tê Xwedanê axê ji xwe bixeydêne. Nesredîn Xoca yê qiseteke wî ser wile ser razîbûnê ye yanî. Mirov tu çi dikê alemê wê bê yanî tu çawa bimeşî bê tu xwe herî. Tu çawa niha em terawîh hat hin bijin dirêj dike, hin bêjî sivik dike, hin bê giran dike yanî normal e ha. Tu xutbekê bidê bê wela vî gotiye vî qala min kiriye, wela min ji mir dibêje, hevê min ji mir dibêje, halkî am tê gotin. Televizyon tiştekî bêje, wela ev qala filan kes dike. Ji min qala te dike, qala te dike, qala êdî dike. Ha vêca razîbûna însan tu ji zimanê alemê xilas nabe. Nisredîn Xoca û lawê xwe haşa li kerê siwar bûne hatine çarçiyê. Go ehlê sûkê digo law ji Xwedê natirsê. Ew lawê xwe her du li kerê siwar bûne. Ma ne gun hev kere ha. Ma bigo law kêm em dakevin. Go daketin û alemê go law ma çixa bê aqil in. Ma ev kere ha boş bo re dimeşê ji bo yê çi? Hema lê siwar bûn. Go law kê min tu siwar bi heyran. Boş çênabî. Lawikî li siwar bû elemê got bavo çi lawikî terbiyesiz e. Rebenê kalo dimeşê ew li kerê siwar bûye. Kalo got lawikê min dakef ey siwar bû. Got ew siwar bû got elemê got law çi kalekî bê şefqet e. Ev rebenê lawik dimeşê ew lê siwar bûye. Li sedî xwe cerabû got çi? Got bi Xwedê mirov çawa bike min zimanê alemê xilas nabin. Û got, Irda'un nasi gayetun la tutrak, la tudrak. Welakin irda'ullahi gayetun la tudrak. Razîbûna alemê tu nagihî de û razîbûna Xwedî Teala tu terk nakî. Bi qewlekî alê ilmê ye. Kitaba Rehmetul Alemîn ya Şêx Mensûr Kifûrî, Mensûr Fûrî, bijî Hezretê Yehya bin Muad hatiye pirsyarkirin em ê çawa Xwedê Teala ji xwe razî bikin? Pa kî naxwaze Xwedê Teala ji jê razî bê? Her însan dixwaze Xwedê Teala ji jê razî bê. Ê welî, ê şêx, ê ewliya, ê gunehkar, ê biçûk, ê mezin. Her însan razîbûna Xwedê Teala digerî Ezze we Cel. Û razîbûna Xwedê Teala jî meqamekî ji meqamê ehlê Xwedê ye. Got, Eger tu bixwazê tu razîbûna Xwedê Teala bigerê ve her çar tişta li ba xwe peyde ke. En tuqbile en teqbile el ata. Dana Xwedê Teala hindik bê pir bê qebûl ke. Eva yek. Ve te'budallaha fil inqibat fil inqibat û tu taeta Xwedê Teala bikê wextê ku rizqê xwe ji te stan. Wextê da em giş jiyê re nimêj dikin lê wextê ku neda mirov îbadeta xwe kêm neke. Innel insane xuliqa helû'a îzâ messehu'l xeyru şerru cezû'a ve îzâ messehu'l xeyru menû'a. Lê însan wextê dikeve tengayiyê dibê ya Reb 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 wextê Xwedê Teala tengayiyê dirake û dixê xweşiyê de heya wî ji Xwedê jî nemedmîne. Ev du, tu taeta Xwedê Teala bikê di danê de û tu taeta Xwedê Teala bikê di nedanê de. Ve yerda bi edemil ata. Wextê ku bi car kire tiştkî jî nedê te, tu razî bê. Ve yuhdira ala ve yuqbila ala Allahi Teala fil inşirah. Û wextê Xwedê Teala jî Ezze we Cel da ta bitir nebe dîsa jî Xwedê Teala ji bîr neke. Weke û gotina Qarûn Ve ehsin kema ehsenallahu ileyk Got çawa Xwedê Teala ji te re baş e ji Xwedê Teala re baş e. Baş be. Razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel Hezretê Pêxember got Ebu Hureyra got çi? Got werda bima qesema Allahu lek tekun eğnen nas. Xwedî Teala daye te çi bê hindik bê pir be razî be pê razî be tê ji alemê gişa zengîntir be. Razîbûna Xwedê Teala ne tiştekî hesanî ye. Wallah em giş lê digerin. Em giş lê digerin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Bi şev û roj nêj dikir heta lingî diwerimîn. Hezretê Aîşa digot ya Resûlallah ema xeferallahu lek? Ma te gotiye Xwedê Teala gunhê min kirî û min nekirî Xwedê Teala giş efû kirina. Got belê. Got çima tu vê îbadete hat kê û xew ji te re nîna? Resûlê Ekrem got efela ekûnû ebden şekûra? Xwedê Teala nêjayê mirov şukra wî bike. Yekê weke Hebîbê Xweda sallallahu aleyhi we sellem emrî 63 sal. Wê miznahiya ha de wê te'b eziyeta go dît û lingî diwerimîn. Go diya me Aîşe go rokê go nav li vîna xwe de bo go gote ya Aîşe tu izna min dê go hel te'zenîn en e'bude Rabbî. Iznê bidî min ez rabim ji xwe re mêj bikim. Go ya Resûlullah welleh tu xwe tu dizanî terka min ji te nabê ya Resûlullah. Ê taeta Xwedê Teala ya. Go rabû ser kavoka meşalo sekiniya çokê xwe û dua kiriye aleyhisselatu wesselam. Lê heta dixwe ve çûme Resûlê Ekrem maye şiyar. Lê şevekê elê geram nedît. Kum got an pêxember wefat kiriye yan ne li mala. Got min jî dinya tarî bû got destê xwe feland feland got destê min lingê pêxember ket sallallahu aleyhi we sellem ser mêjê. Got ya Aîşa got tu dibêjî pêxember cem te çûyiye. Got wela ji xwe re mêj dikim. Yanî aleyhi salatu we selam seyîdê kaînata, fexra alemê, fexra mewcûdata. Yanî razîbûna Xwedê Teala digera. Wallahu we rasuluhu eheqqu en yerduhu in kanu mu'minîn. Ji Xwedê Teala re razîbûna yî tu bigerê, tê alemê ji xwe razî kê. Tê Xwedê Teala jî razî kê. Tu razîbûna alemê bigerê, filan û elan û êdî û êdî tê Xwedê Teala ji xwe bixeydênê û bi Xwedê tu nikarê qelbê alemê jî têxê qelbê xwe de. Xwedê Teala Ezze we Cel çunku qelbê însana destî wî de ye. Ê ku mihebetê bidê ew e, ê buxdê bidê ew e. Ê hizkirinê bidê ew e, ê nefretê bidê ew e. Pêxember gotiye Rebbê alemê gotiye destê qelbê alemê di nav du tiliyê Rebbê alemê du tiliyê qudreta wî na. Tiliyê ezemeta wî. Çixa bixwazê qelbê a bizîvirinê. Heta pêxember dua dikir digot ya musarrifel qulub thabbit qelbî ala dînik. Got ya Rebbî qelbê alemê destê te de ye qelbê min tethbîta wî bike ser îmanê. Xwedê Teala Ezze we Cel razîbûna xwe bixê qelbê me. Xwedê Teala van şevê mubarek ji Remezanê û nexasim ê ber dawî de Xwedê Teala Ezze we Cel qelbê me fereh bikê, nûra îmanê têxê, nûra îmanê têxê rûyê me de, têxê qelbê me de, têxê malê me de. Xêr û xweşiyê bi welatê misilmana bidê înşeallah. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.